Niha jî ez ê berê xwe bidim Kampa Faydê li cem mêvanê xwe birêz Kawa Hesen, Serokê Komîta Guhdana Penaberan li Kampa Faydê. Dem baş birêz Kawa em dixwazin bêhtir tu ji me re behsa rewşa kampê tu ji me re bikî. Ew kesê ew pizîşkê ku bi vîrusa koronayê ketiye niha rewşa wî çawa ye? Silav û rêz bo te kak Şêxo bo hemî temaşevanên qenata Arkê zor berêz. Ev rûdana şevê dî li def me li kampa Faydê rû dayî. Bi rastî jî rûdaneke xemgîn bû û diltezîn bû. Ew jî diktorekî me xelkê Kurdistana Iraqê ye, xelkê Duhokê ye. Dewamê li xesta me ya kempê de dike. Di isbu'ê de rojekî li vir dewam dike, ew jî roja çarşembê ye. Tê dewamê diktor jî ixtisasî wî yê nefsiyê ye. 15 halatî wî hene yên wek UN ji war dibêjin case, 15 keysê wî hene di kempê de isbu'iyen li gel wa dirûnê û di vê isbu'a çûyî de jî roja çarşembê li gel wa rûnişt û danûstandin bi wa re kir û rewşa wa dît ji nêzîk ve. Lê bi mixabinî ve ew doktor piştî diçê malê û rewşa wî ya tenduristî piçekî têk diçê murace'a doktor dike. Tehlîla jir çê dikin derkevê hamilê veyrûsê Covid 19. Piştî ser wî xuya kir û nexweş e bi nexweşiya korona, muracea mustewsifa me ya kempê kirin û ew navê ku roja çarşembê li gel wî rûniştîn her 15 nav Ji Kampa Faydê ne yek ji wa ji Warsîtî ye. Belê. Şevê dî bi şev spasî ve Mudîriya Siha Dihokê ve dê dezgehên îdarî û dezgehê emnî li Kampa Faydê û Lijna Çavdêriya Penaberan bi şevê dî ve em wek istinfarê de ne û ew kes niha di krintînê de ne her 15 kes. Piştgirî ji wan re hate kirin birêz Kawa, ew kesên ew 15 kesên ku te behs kirî piştgirî ji wan re hate çêkirin? Belê, piştgirî ji her 15 re û yê li Warsîtê jî bûne 16 re piştgirî ji wan re hatiye çêkirin lê em noke li hêviya netîcê ne. Zaidî 35 kesê ku karmendê xesta me ya Kampa Faydê ne, ew her 35 jî çûn pişkinîn ji wan re hatiye çêkirin û em hêviya netîca pişkinîna wan e. Yanî ji bilî em bêjin Kampa Faydê û Warsitî têkilî bi kesîkî din re kiribûn ew pizîşkê ku bi koronayê ketiye? Ne, ew pizîşk doktorê derûnî ye, yê halatê nefsî ye. Di isbu'ê de rojekî bi tenê li vir dewam dike. Di roja çarşembê de ewî têkilî îhtîmal e bi karmendê xestê re kiribê ya kempê. Zaidî ev her 15 keysê wî li dev wî. Baş e. Niha em xelkê xwe itmeinan dikin, em bêjin îşela rewş aram e, îşela ev netîca va her 16 kesa derkevê selbî û ne hamilê veyrûsê bin, zaidî ew karmendê me yê xestê. Lê di heman wextî de em dibêjin xelkê xwe yanî îstîhanê bi vê halatê nekin, îstîhanê vê nexweşiyê nekin, ji ber li gelek dewleta û li gelek bajara me dît çi hat serê xelkê wa welata û wa bajara. Ve em li vê dê em wek lija çavdêriya penaberan em xelkê xwe agadar dikin û hêvî ji wa dikin va çend roja de ji ber 48 saeta em ê di malê xwe de bimînin û em ê mihawele bikin zarokê xwe jî biparêzin ji vê nexweşiya xirab û em ê li gel dezgehê îdarî û dezgehê emnî û biryarên rênmayên hikûmeta Herêma Kurdistanê çi wizareta navxwe bê çi wizareta tenduristî bê em ê warên me cêbecê bikin de ji ber em karibin xwe û xelkê xwe û miletê xwe û zarokê xwe biparêzin ji vê nexweşiya giran. Belê. Birêz Kawa em dixwazin tu bêhtir rehetiyê bidî penaberên Kampa Faydê. Eger agahî li cem te hebe rewşa tenduristî ya pizîşkê ku bi koronayê ketî niha rewşa wî çawa ye? Em dibêjin înşallah wed'ê wî yê sihî baş e. Ew doktor noka di bin çavdêriyê de ye. Lê ya ku bêhtir kêfxweşiyê didê me ev netîce înşallah ji niha heta du saetê dî wê derkeve netîca va kesê ku hatine piştgirîkirin. Em xelkê xwe itminan dikin û înşallah ew hamilê vîrusê wê bi wan re nebe. Zadî em li vir em bangawaziyê bang dikin hemî munazawatên rêkxirawên nêvdewletî. Ku karibin alîkariya xelkê me yê li kampa Faydê bikin ji ber bi rastî rewşeke awarte de ye noke qedexa hatinûçûnê ye, xelk çênabê ji qataekî biçine qataekî, xelk çênabê derkevine ji derve neçûn û nehatin heye. Ji loma pêdiviyê xelkê lazimî bo we hene, em bangawaziyê dibakin Munezema UN, hemî munezematên rêkxirawên navdewletiyê ku karibin destê Mirovatiyê dirêj bikin bo xelkê kempa me, kempa Domîz û Faydê. Em jî bi hêvî ne ku encam hemû nerinî derkevin û hemû bi selamet bin. Gelek spas ji bo birêz Kawa Hesen, Serokê Komîta Çavdêrî û Guhdana Penaberan li Kampa Faydê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.